Jaliye jora bazırganên Amedê ve bi piştgiriya Yekîtiyên Ewropa û Weqfa Sabancıyan ve ji bo hezar gencan projeyeka aşbeşî û dîzayna cil û bergan hat vekirin. Piştî perwerdehîya bi mehan, keçûxortên Amedê sertîfikayên xwe wergirtin û defîleyek ji qumaşên rengên cil û bergên Kurdî, cil û bergên nûjen amade kirin. Armanca kursê jî wisa hat amaje pêkirin ku li bajarê Amedê gelek nüfusên genç heye. Ji ber wê jî ji bo ku karekê bi dest bixin, ev proje hatiye amade kirin. Ew tamanîzdî hirîsar û gura xebetên çi masemedî çi û gurokenim avonî hem keyney ma ve eğitim bigri bonder bi ve gureveyni xurî. Imsar UNDP temsilci Türkiye û Sabancı Vakfı Reyra Mapia û gureke daha bir kurs mada yew aşçı yardımcılığı aybinzi moda tasarım per keyney ma keyne donu eğitimi Mezopotamya vatanı Kurdon. Rengi Mezopotamya, deseni Mezopotamya. İnkeysi en zav tevşiyaysi ayu. Semede ay ma rengo tevşti. Modelîstên jin fîstanên ku ji rengên Kurdî cil û bergên nûjen hatine çêkirin, li xwe kirin û li ser dîkê meşiyan û pêşkêşî welatiyan kirin. Di defîleyê de fîstanên ku ji sembola zebeşên Amedê û ji sembola Sûrên Amedê hatibû çêkirin herî balê kişand. Diyarbakır'a me malbata me mala me temsil dike tamamen me Suriye Diyarbakır o evki xu tanıtmış kiriye mesela zeveşi xu em her sal van etkinlik adıkın ama me ilk defa dünyada ilk defa me ve nakle sur çekir hevala me bira nişan bide mesela hem sur hem zeveşi xu med alik idamen danişandan az baverim ki inşallah em pır evkin bira nişan bide mesela hem sura xu hem zeveşi xu me tanıtmışı dünyaya kir inşallah Avrupa ve daha tişte xoş jwara bişinin. Ez pir pêkê xweş bûm. Di dîrokê da hîna nû ez di projetê awa da min ciyê xwe girt. Kêmasîkî min heye bi sê jî ji xwe ez pir ji ewa yekî profesyonel ninim. Ji bela ku hevalê Bünyamin viya çêkir, wî bi destê xwe çêkir, nexşa wî her tiştê xwe bi destê xwe çêkir. Min jî bi kêf xweşekî kî min bi ser xwe da değişti. Ji aliyê saziyan ve ji bo sed kursiyaran re derfeta kar jî hat dîtin. Piştî defileyê xwarinên ku ji aliyê aşbeşên ku di kursan de bi ser keftine ve hatibûn amade kirin, îkramê beşdarvanan hat kirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.